Ji doh ve li gorî zanyariyên Rûdawê ji doh bi şev heta îro serê sibê balafirên şer ên Tirkiyê embareke avê di navbera her du gundên Xana Serê û Mêrga Mîra de li başûrê bajarê Dêrîkê ne bombabaran kirin. Li Amûdê jî balafirên Tirkiyê pêgehek li nêzîkî sayloya genim li rojhilatê bajêr ew jî bombabaran kirin. Li Kobanê jî balafirên şer ên Tirkiyê Girê Miştenûr yan jî Kaşê Miştenûr ku pêgeheke din ya li wê derê ji aliyê hêzên Tirkiyê ve hate bombebarankirin, ji aliyê balafirên Tirkiyê ve. Doh bi şev tirseke gelekî mezin kete nava xelkê Kobanê. Ji ber bombebaranê camên gelek malan hatine xwar, şikestin û kesên ku malên wan li nêzîkî cihên êrişê bûn, malên xwe bi cih hiştin, çûne cem xizmên xwe û şeva xwe li wan deran derbas kirin. Dîmenên bombebarankirina derdora bajarê Kobaniyê yê Rojavayê Kurdistanê ne ku li gorî zanyariyên Rûdawê ji Kobanî wergirtine, Tirkiye bi balafirên şer encam dabû. Şeva Înê li ser Şemiyê ne tenê Kobanî lê hin navçeyên din jî ketibûn ber êrîşên balafirên Tirkiyeyê. Li gorî zanyariyên Rûdawê, li herêma Dêrikê balafirên şer embareke avê di navbera her du gundên Xana Serê û Mêrga Mîra de bombebaran kirine. Li Amûdê jî balafirên Tirkiyeyê pêgehek li nêzîkî sayloya genim li rojhilatê bajêr bombebaran kirine. Li Kobaniyê jî balafirên şer ên Tirkiyeyê Girê Miştenûrê, rojavayê riya Kobanî-Helebê û pêgehekî din bombebaran kirine. Doktor Îzzeddîn Temo şahidê li ser êrîşa bo ser Miştenûrê bû. Wî ji Rûdawê re behsa kêlîkên di pey êrîşê re û bandora wê li ser sivîlan kir. Şevî çûnê ez giriyam ku ew zarokane min dî di kolan de wîzewîzê wan zarokane û ew zarona teve deykê li kolanê me xwest ku ji kolanê derxînin bi wîne nav bajêr ji ber ku di li ser şûne ku li Miştenûr ku lê xistî Xelk wî kaşî du kole ve herî merî kaş dike, top dike, bi xwe tek û toz di wê derkê heye û ew firokê cengî bû. Yanî ne ne diro, firokê cengî bû ku lê xistî milet gelekî şipirze bû yanî. Fe î ku hat bes em ber wan zaroka ketin, ber mala ketin, xelk dizanî nikane îstîab bike ku va mesele çi ye. Derketine derve teve zarok xwe. Wan disekînî ku bi herine hindir û zarok xwe bine hindir, qapiyê xwe bigirin, pencereyê xwe vekin ne ku derveke dî bêkeve bi ser. Li gorî daxuyaniyeke Encûmena Leşkerî ya Minbic, Topxaneya Tirkiyê xalên rûbirûbûnê li gundewarên Minbic jî bi tundî topbaran kirine. Li himber jî Navenda Ragihandina Hesedê ragihandiye ku hêzên wan çend operasyonên bersivdanê li bakurê Eyn Îsa û başûrê Serêkaniyê pêk anîne û binkeyên hêzên Tirkiyê kirine armanc. Her li gor daxuyaniya Hesedê, hejmarek serbazên Tirkiyê di wan êrîşan de hatine kuştin û birîndar bûne. Ji aliyê xwe ve Wezareta Berevaniyê ya Tirkiyê ragihandiye ku di heman şeva êrîşê de herî kêm 14 endamên YPG û pkk di êrîşên wan de canê xwe ji dest dane. Hisên Omer, Rûdaw. Belê di bultena me ya îro de dosya me ya sereke êrişên Tirkiyê çi bi balafirên şer çi jî bi dronan ser Rojavayê Kurdistanê ye. Li ser wan êrişan hevseroka Ofîsa Pêwendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser Semer El Abdullah konferanseke rojnamevanî saz kir, tê de got ku Tirkiye bi êrişên xwe hemû gelên Sûriyê, hemû pêkhateyên Sûriyê û hewldanên çareserkirina krîza Sûriyê têk dide, êrişî wan dike. Semer El Abdullah dibêje ji ber êrişên Tirkiyê zêdetirî du milyon welatî bê av mane, bê kehrebe bûne, perîşan bûne, 15 kesan jî di wan êrişan de canê xwe ji dest dane. Hevseroka Ofîsa Pêwendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser bang li civaka navdewletî dike ku helwesteke zelal li hemberî wan êrişên Tirkiyê nîşan bidin. أدت هذه الهجمات التركية مؤخرا Êrişên vê dawiyê yên artêşa Tirkiyê. Encamên xwe yên gelekî xirab û negatîf hebûn, hem ji aliyê mirovî ve û hem jî ji aliyê xizmetguzariyê ve. Ew kir ku zerer li zêdeyî milyonek mirovî bike di aliyê xizmetguzariyê de wekû av û elektrîkê. Ji bilî ku xelkê navçeyê ji ber dorpêç û rewşa aborî ya xirab dinalin. Ew jî ji ber siyasetên xirab yên dewleta Tirkiyê ku li dijî xelkên herêmê bi kar tîne. Ev êrîş bûn sedema şehîdbûn û birîndarbûna xelkên navçeyê wekû amarên destpêkê hejmara wan gihîşte 15 kesan ku di nava wan de heşt sivîl hebûne herwiha şeş ji endamên asayîşê herwiha şervanek ji Hêzên Sûriya Demokratîk şehîd ketin. Herwiha deh birîndar ku di nava wan de heşt sivîl hene. Yek ji wan zarok e, du ji wan jî hêzên asayîşê bûne. Em wekû Rêveberiya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser li Rojhilat û Bakurê Sûriyê em tekez dikin ku divê hemû hêzên niştîmanî yên Sûriyê li hemberî van kiryarên Tirkiyê helwêsta xwe zelal nîşan bidin. Divê bizanibin Tirkiye li ser yekbûna Sûriyê û gelê wê dewleteke komploger e. Projeyên fitne û parçebûnê belav dike. Li ser vê yekê em bang dikin ku pêwîst e helwestên zelal werine nîşandan çi ji aliyê hundirîn ve be, niştîmanî û ji aliyên derve ve be ku hêzên ku şerê terorê dikin, civaka navdewletî bi hemû saziyên xwe, Neteweyên Yekbûyî, Konseya Ewlehiyê, aliyên yasayî û mirovahî, Divê metirsiyên vî şerî nas bikin û ku ziyanê bi destkeftiyên gelê me li dijî terorê dike. Têkçûna rewşa mirovî û jiyanî ku rê li ber koçberiyê û hilweşandinê vedike, bi taybetî ku li dijî hemû rê û pîvanên neteweyên yekbûyî yên ji bo çareseriya Sûriyê ye ku yek ji wan biryara 22 54 e. Em ê berdewam bin li ser karê xwe ku em ê li dijî van kiryaran derbikevin û me bi yekbûna gelê Sûriye bin. Her wekû her car em li dijî van kiryara bûn. Em ê li dijî bêjin kiryarên ku Tirkiye dike derheqê xelkê herêmê de.